Dembaş bîner û bîserên Dengê Emerîka. Ez Kawe Umer im, li deverdariya Amêdiyê digel hewe da me li gundê Goherzê. Gor gotinên hawlatiyên vî gundî ku topxana Tirkiya îro ev gunde armanc girtiye û çend moşekek di nava gundî dayne û xoşbextane bi tinê ziyanên madî hebûyne û ziyanên giyanî nebûyne, lê tirseka mezin li cem xelkî dirust kiriye. Eve êk ji asewarên moşekekê ne ku li nêzîk mala hawlatiyekî ketiye kêmtir ji deh metran di senterê gundê Goherzê de. Digel me de bin û zêdetir zanyarî li ser vê boyerê bo hewe diyar keyn. Saet 12 û 10 deqe bî hende ez navçemî dihatim. Min ev doret reşandin dermanê evê dihatê pêşiya min reşand. Min xilas kir yanî nebî pênc deqe min qesta mal kir serê vî fir'e. Ew min dît dengekî mezin hate me û toz û sac me ew hatine min ez piçekî hatim jî egî gejbînekî bû min çêbî. Li 120 tê pêyala ez diçim bi me te 175 e jî yanî gelek û mezin bû yanî dinya hemû hijand. Xwedê wekîle min got ev minteqe xir herift. Li wêrê av dan dikir hema me hin dît wişîn hat. Em xwe jî feeling yani em zanî kanê top dê çawa çî çawa dimînî wişîn hat wextê wişîn hat min zanî keft yani nêzîk bî. Biçiko jî wala malê divan û yên me hemiya kira hewar û kira qêrê jin kir me fe bo jinik tehemilê nakin belkî em tehemilê bikin bes jinik nakin. Dema ne biçikonayî tê televan ji hemiya rokan dibe. Ekîd. Yani êk eve Ev xwe we'd da me camêra, hemî tana me hatin, midîrê nehê bigire, midîrê asayişê bigire, ev hemî tana me hatin, gundiyên dewroberên me hatine, hemî xema me ye hilgirtî. Me jî daxwaziyê xwe yê digehandînê, yanî ferqiyek hebî, bizanin ku ev e gund e, ev e aîle ye, pîrejin e heyî, zarokên me ez bar bike, yanî hemî tûşî haletê derûnî bî, tirsa da.